La Amedê bi wesîleya Pazdeyê Gulanê Cejna Zimanê Kurdî bi konferansekê hate pîroz kirin. Konferansa li Salona Şaredariya Bajarê Mezinî Diyarbekir hate li darxistin bi tevlebûna ciwanên Kurd xemilî. Di konferansê de rewşenbîrên Kurd li ser kêşeyên zimanê Kurdî axaftinan kirin. Çand û ziman û folklorê Kurdan datî. Wa zimanek heye li ev ziman ji ber destê me dişiqite û diçe. Wekî dî di heman demjimêrê de bi alîkariya Partiya Azadiya Kurdistan pakê konferanseke cuda li nav Sûra Amedê hate li darxistin. Babeta konferansê di sedsaliya Sykes-Picot de Pirsa Kurd û Kurdistan bû. Bi axaftinên rewşenbîrên Kurd, bobelata ku Sykes-Picot haniye serê Kurdan û gelên rojhilata navîn hate nîqaş kirin. Di konferansa ku bi zimanê Tirkî û Kurdî hate birêvebirin de, bêguman axaftina herî balkêş endamê Politbîroya Partî Demokratîk Kurdistan, Dr. Ali Teter kir. Vekra bikira me inqiyadek, tekmil dikir me din û dewlet, tehsil dikir me ilm û hikmet. Em yek girti bin, em mutakidin inşallah serbexwe nezike. Her wisa piştî konferansê beşdarvan û axaftvanên konferansa Sykes-Picot pirsên Orient News-e jî bersivandin. Ew zîniyeta Sykes-Picot di nav Kurda da, di nav Araba da, di nav milleta paşmamayî da bi cî bûye. Îro ji bo Kurda problema ena mezin ew e ku untizan de nav Kurda da zîniyetek heye ku dibêje ku Kurd nehewce ku dewleteka millî ava bikin. Ew pirsgirêka pir mezin e. Ew peyman li ser zemînekî neadil hate ava kirin. Ew peyman bu sebeb ku milletê Kurd, coğrafya Kurdistanê ve çarparçe ew ji çebûna peymanên bigre heta îro mesela Kurd û Kurdistanê roja vêdaye. Ewa bi zanebîn ev sîstem dana ne ku Kurd qurbanî bîn. Bes Tirk jî qurbanî ne, Arab jî qurbanî ne, Fariz jî qurbanî ne virê. Yani Tirka îro embêjî desthilatdar li desthilatdariyek çawa ne. Ewa milletê xwe gotî embêjî şakir ne. No, Araba milletê xwe şakir ne, no. Farisa milletê xwe şakir ne, no. Endamê Politbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Dr. Ali Teter amaja kir ku rêkeftina Sykes-Picot tenê bi gerî dewletê kolonyalîst hatiye û yên perçiqînê xwe cihên rojhilata navînin. Peymana Sykes-Picot divda peymanê divda hatîne damezrandin. Çi êkêj va dewleta dewletê serkeftî nebûye. Laye zal jî ev dewletê tu jî mastirîn karesatê mirovî bin, çi Sûriya bî, çi Iraq bî, çi Lubnan bî, çi Israîl û çi Filistîn bî. Madem ev hemî feşel dî feşelê şikest dî şikestê nava dewletê dadkevîd, pêwîstiya pendê hey ku piraniya zana jî bi hundê çin, pêwîstiya bi daroştineka dî hey. Hêjay gotinê ye ku rêkeftina Sykes-Picot bi dawî hat, lê wisa xuya ye dehê gelek sal li ser vedeng û bandora wê were nîqaş kirin. Ji bo paşa rojekê ku herkes bigihê mafê xwe. Mehmed Mehdi, Orient News, Ahmet. Hatta öyle ki bazı İngiliz komiser...